Carekê mala ez çûme kilî birînê. E min te heka tijî yanî ne ço qelabê de ne. Min do nose pişta xwe bû. Ez jî malê elhamdulillah ez ê kafir me. Ez çûme rêkê gûlanê gundî bera xwe de vê xelkê tiranî. Xêr e we xêr e çi çê bû? Ew bû ew bû trawîne. Min nezanî. Min dano erdî ciliyê xwe min got ka çi xwedê neke çi çê bûye. Bixdemê du hirçên ser û li gel çar kudiyê tona. Tîşkê tona. Heke tu ma nekey nê nemaye mişkîle nemaye ew mirov. Ne bu te bêjim Celal. Carekê ez jî li gundê bûm, zivistan bû. Gelek befir hebû. Belê. Nêzîkê sê metre bî befir hatibû. Ez derketime derveyê bera xwe demê sed gurê li wêrê. Gur gur. Min got Xwedê ez wane nexwim he nedê min xwe. Min kêra xwe derêxist Xwedê te dê got. Ev kêro biçîk e. Ya ya biçîk ya biçîk. Belê. Ve Xwedê deşt nixînê da sor min welê min hemî kuşt min çi nehêla. Yani çi ev dira Ma çi sînda te ser min nîne. Here pirsarî Ehmed key rehmeta Xwedê lê bit inşallah. İnşallah Xwedê celadenem barke.